Ji bernameya Asoyên Wêje ev dem û hemû demên we xweş be. Temaşevanê Rojava TV em îro dîsa bi xelekeke nû li pêşberî we ne. Belê temaşevanê bernameya Asoyên Wêje em îro li bajarê Hesekê ne. Li ger nivîskareke heman demê derhênera şanoyê ev demeke zêdetirî 13 salan berhemên gelekî giranbuha û dewlemend pêşkêşî civaka Kurd kiriye ji bo pêşxistina şanoya Kurdî di heman demê de nivîsa çîrokan. Ji bo jî ji bo ku em kurtejiyana û xebata wê bidin naskirin nivîskara me mamoste Fatma Ehmed mêvanê me ye. Tu bi xêr hatî mamoste. Ser sera ser çavan ji bi xêr hatine. Spas dikin te dema xwe ji bo me veqetan mamoste. Ser çavê. Sağ be. Baş e mamosta Fatma em dixwazin destpêkê tu ji bo temaşevanê me re bidî diyarkirin gelo mamosta Fatma ji kur destpêkê dayik bûye û çawa dest bi nivîsa yekem car nivîsa derhênerên şano kiriye? Ez ji xwe ji Hesekê me yanî. Li Hesekê li xwedî bûme, li Hesekê xwendina xwe kiriye, xwendina xwe xilas kiriye. Piştre yanî ez li zewicîm li Serêkaniyê. Yanî. Yani tu xwe ji Hesekê. Ez xwe ji Hesekê. Lê bûka Serêkaniyê. Eyo tamam. Em bûka Serêkaniyê ne. Ji xwe heke tu ji min re bibêjî tu ji Yani dewlo demek yani dewlo demek dirêj ket orta navbera ino ez çawa min dest pê kirî ji ber ku ev hanê em karin bêje bûyî du alî heya du merhele yani ji ber ku de merhele a yekemîn yani xwendina xwe bû me xwendina xwe xelas kir piştî wê ku de dest pê kirî di serê kaniyê û di şer de li wê deka hanê dest pê kir. Nivîsandina me û karê nivîsandinê. Ama heger tu ji min bipirsî meselen bê te meselen bingeh ji ku hat, esasê wê ji ku hat ji ber ku yanî ez ê vê ji te re bêjim ji ber ku yanî ez di malbatekê ji hunerî hez dikim. Hunerî. Malbatek hunerê kar dike, ji hunerê hez dike. Yek ji wan yanî meselen bavê min ew xebatê şano dikir. Li vê deka li Hesekê li Koma Tolhildan kar dikir. Ve tu zanî yanî wê dema hanê giş qedexe bû, karê şano qedexe bû, wêjeya kurdî giş qedexe bû. Haziriyê wê çaxa hanê zan şano di Newroza de bû, di wilo hinek munasebetê kurd kurd hebû, prova dikirin, hazirî dikirin. Yanî mala me vekirî bûn, dihatin haziriyê mesela Newroza, provata wan dihatin kurd kirin, dihatin li cem me di mala me dikirin. Ez wê demê zarok bûm rastî yanî ez biçûk bûm. Bes ez di nav wan de bûm. Em li xebatên wan dinerî, em li karê wan dinerî. Yanî wê dikaribû ji bingehek wilo cem me hebû bes min kar nekir wê demê. Hezkirina min jêr hebû. Ama yanî min yanî ew dibêje ewlewî min dabû xwendina xwe ku ez xilas kim yanî wê demê de. Hezkirina wê bi min ma bes dikaribê jî yanî derî ve nebûn, rêy tune nebûn. Nizam yanî tu zanî sîstema jiyana me xwastin di aliyê vê de ka tu çawa yî tu rê tune derî tune xwastin em bêjin taybet jin Jin rast. û taybet jin û zarok û mal yanî rastî ti rê min nedîtî yanî ez ji niv re ev hezkirina xwe û ev berhemê xwe û tiştê jî hez dikim ez aktîv bikim ez binivîsînim ji niv re xeyalê xwe em dîsa kar bin Rastî yanî min wê wê demê rê tune bû. Ama di vê şoreşa bû a Rojava çêbû. Şerê gol serê kaniyê me jiyan kir, zehmetiyê me jiyan kir, fedayê ku çêbûn, cîranê te ji dostê te, ji hevalê te ê berxwedan ê şehîd ketinê tu dêşiya. Yanî tu dêşiya yanî. Yanî ez ji yek ji wan yanî di şerê ê yekemîn de ê wextê li serê kaniyê çêbû em penaber bûn wê demê em derketin yanî em derketin Tirkiyê wê çaxanê û me roj kêlî kêlî me şer jiyan dikir. Kêlî kêlî em çi ka çawa bû ka çilo bû. Ti hestekî te jiyan dikir Ku hevalê te, cîranê te, dostê te ku ev berxwedaniya hanê dikin yani tê li hember wan dikare çi bike yani. Yani bi rastî ev fikre dihat min yani. Min got bes em vegerin ez karibim tiştekî bikim yani. Piştî wê em tek çar mehan em man û em vegeriyan yani 2012 wilo bû. Dawiya wê de bû. Yani ev wextê em hatin saziyê me Kurdî neh Ava dibûn, neh bingeh çêdibûn. Wê demê tîbîran saziya zimanê kurdî çêbû, saziya çand û huner neh vebûn. Wê çaxa hanê min neh şano şanek ji bo zarokan nivîsanda xwestî min dixwest. Di wê salê de yanî? Di wê salê de sala ku vegerî diziya baxçe bû navê wilo. Şanek taybet ji bo zarokan ji bo çi yanî ermanca min ez kêfê têxim dilê zarokan min çê bikim zarok kêf bikin hekî ew şera ji bîra bikin dizan tiştekî ne hindik û şer û nefsiya psîkolojiya zarokê me xwestî bombe Teqîniyek çêdibûn, zarok ditirsiyan, bombe çêbû, şer çêbû. Ev tiştana hanê me pir jiyan kir, zarokên me jî pir jiyan kir rastî. Ve yekemîn ji bo zarokan çûn em berê xwe me da ku dekê min da çand û huner. Wê çaxa deh rê vebû. Elo em karin zanin ciyek hey îdê em berê xwe bidênê, berê xwe em bidênê herin. Ev berhemê te binerin ciyê xebatê wê. Wê demê nihîca ez çûm em derbas bûm. Û ji wê deka me dest pê kir. Û heya niha em xebata wê dikin. Baş e mamoste dema te dest pê kir di nava rewşekî şer de bû te behsê kir xebatekî pir hêja jî ye. Wê demê te xwendina xwe dibistanê çawa dikaribû hevsengiyek çêkira navbera wê de? Di wê demê de em mamoste bûm. Ez mamoste zimanê ferensî bûm. Eywa. Ji xwe min dixwest behsa vê pêvajoyê bikî. Te xwendina xwe hemû li Hesekê derbas kir yan tu? Na, min Hesekê xilas kir. Te xilas kir. Bes li Serêkaniyê de yanî ez dibêjim mamoste bûm min ders dan yanî. Wê dêka Bes hegizkarim vê bêjim wextê yanî saziya zimanê kurdî vebûn li aste çêkir asteyê ce dest pê dikirin aste vekirin aste dibistana dan ez çûm astakê te rastî ez tevlî astakê bûm asta Ji bo te jî fêrbûn rehet bû ji bo yanî ez tevlî asta zimanê kurdî bûm hinek te me di kurdiya xwe dixwest bû ji bo aliyê nivîsiyê ji bo aliyê pênûsê de ez wê demê çûm di wê deka hanê di Hem yanî di aliyê karê xwe de jî em dikir û hem di aliyê jî di aliyê mesela di aliyê karê xwe çandî jî me dikir a xwesî ja me wilo programek me ji xwe re danîbû me tişo vir jî dikir me li vê li vê de jî dikir bes yanî ez ji te re bêjim ne bi hesanî bû ne wilo biçek bi hesanî tune bû yanî. Yanî tu di hem dema te dinivîsand vî rengê hanê tu bi xwe jî karmend bû mamosta Frensî bû. Gelo mamsen tirs tune bû mesen te ev riya hilbijart siba bandorê li karê te bike te ji karê te bidin sekinandin? Tirsa min ê destpêkê hebû, wextê ez şagirt bûm yanî bi rastî gelek fikir vê ya dihatin min. Min ku ji te re got ez dûr bûm yanî. Piştî wê yanî wextê ev tişt çêbû na. Yanî na. Yanî çiqas digotin wê bandor li te bike, min digot ev ez karê çandî dikim. Ez karê hunerî dikim. Ez karêkî hunerek yanî miletek heye li ser erdê heye û ez qala tiştekî wê hunerî çandî heyî ez dikim. Yanî tiştek yanî ez yanî tiştek zehmetî wê tune û tiştekî astengî wê tune bî yanî. Û tu zanî yanî ev di şoreşa hanê de şoreşa rastî a çandî bû a hunerî bû û yanî di vê deka hanê de ez Rastî yanî ez dê di fikrê xwe de na ebeden min ti astengî ên min nedît û ez zehmetî ên min tê nedît yanî min digot ev heq e yanî mafek e. Mafek e ku meselen nivîskarê kurd mafê wî ye û erkê wî jî ku pênûsa xwe yanî ev civaka xwe nasîn bide. Di helbestê de be wele di çîrokê de be wele di sînema de be di kudekê de be yanî îro wextê nivîskarê me te qala çanda xwe nekir û te qala kulturê xwe nekir û te belavê cîhanê nekir ama xwe wê çawa be yanî ew divê wilo be yanî û divê hîna jî bêtir ji wilo bêtir belav bibe û hîna jî divê rastî tiştekî dinê jî ez bêjim di aliyê ragihandinê de di aliyê ragihandinê de divê bêtir bê serkarkirin. Got, Kultura kurdî, çanda kurdî de dinyayê giştî ji wilo bêtir bela bibe. Yanî mamoste tişkî bêjim yanî qey divê dika hene çi qeysî mamostê me yê hêja hene, çi qeysî hunermendê me yê hêja hene, çi qeysî nivîskarê me yê hêja hene. Yanî divê dika hanê de rola wan di vir de hey bes rola wan divê hîna kûrtir be û hîna meztir be. Li vê dika hanê îcar kî divê vê vî kara bike? Divê di aliyê ragihandinê de, di aliyê dehm de, di aliyê çapkirina pirtûka de be, di aliyê di sosyal medya de be. Ev bê dehmkirin heya yanî çanda te, zimanê te, fikrê te, siyaseta te gişt divê di aliyê hunerê derkeve û belav dibe. Baş e mamoste ez dixwazim yekî bim. Dema te ji yekem şêwayê em bêjin derhênana şano te nivîsand te got ez ser zaroka xwestibû deyne. Rast. Te bi kurdî wê çaxê nivîsand? Ha. Yanî nivîsandê min î şano rastî bêtirî wê kurdî ne. Kurdî ne. Kurdî ne. Erebî min nivîsandî ema kêm e ser tiliya tê jimartin lê ji cerga min nivîsandî gî zimanê kurdî ne. Ê tam tê bîra min mamoste ez dixwazim wê jî bêjim bi te re. Birikî te hinekî ji bîr jî kiriye. 2013 bûn dema em Serêkaniyê bûn. Te şanoyek ez bawer dikim te te xwest em tê de bilîzin ser yekîtiya gelê Kurd bû eger tê bîra te. Ew şano jî rastî gelekî xweş bû. Yekem car ez xwe wekî mamosteyekê ez tevlî bûm. Ew şano mamoste tê bîra te te çawa nivîsandibû ser mijara yekîtiyê di wê şerê Serêkaniyê de? Yanî wê çaxa hanê te anî bîra min rastî ji bîra min çû. Na na ji te re bêjim Xebatek xweş bû wê çaxa rihek gelekî xweş bû grûp wextê hazir bûn yanî me li ser yekîtiyê wê çaxa hanê nivîsand. Tiştekî gelekî xweş derbas bû. Heta te nav de stran jî got. Stran di dengê te jî hebû. Ne? Erê rast e. Belkî wala hate yanî zanî ji ber ku yanî te dî roja zimanê kurdî jî hebûne tê timî. Rast e. Eywa di wê rojê de bû carê me pêşkêş kir. Li vê deka hanê jî çend derba em tevlî taybet Taybet yanî şano ji bo zimanê kurdî jî me çêkir û me bi taybet ji bo Yekîtiya Kurda çêkir. Xwesa gelek mijar me di vê di şano nivîsand û em dişînin ji bo civakê de. Yanî ew demeke xweş bû, ew rihekî gelekî xweş bû. Çawa grûpek giş hatin û bi rihekî xweş gelekî yanî cara yekem jî bû hûn derketin ser dika şano jî wele tiştekî gelekî xweş derbas bû. Tiştekî gelekî heyal li ser milet û bandor li milet gelekî kir. Gelekî xweş bû dem. Baş e mamoste dema tu dinivîsînî tu alîkarî ji kesekî dixwazi yan tu bi tenê? Dê rastî heya ana na ez bi tenê dinivîsînim. Eger ez alîkariyê bixwazim ez ê bi aliyê zimanê kurdî bixwazim ya ku dibêje aliyê rê zimanî aliyê wilo ji min re yanî rastî yanî gerek divê yanî ji ber hîna zimanê kurdî kûr e. Hinek rê zimanî ma rê zimanî wan belkî ez alîkariyê bixwazim bes ama mesela nivîsandin û wek bê fikir û mijar û em di hundirê wê de wek bên hebke û sira vana gişî yanî bi rastî ez dinivîsim lakin ez ji te re nabêjim ez hez dikim yanî mesela ino em vêya hanê nîqaş bikin em ser biaxivin em ser nerîna hevalî xwe jî wan bigirin mecal çêbibe ez hez dikim em bidin rê ez vî aliya de negirtîme. Wekî li vê deka pirsekê dinê heye yanî ew kesî mesela çi qeyse ê hezkiriyê wê hebe ku kesek karibe nîqaş bike bi te re bi dubistîne di alîşan û ji qeyse kûr bibe. Yanî hin hebûn em ji te re nabêjin serê kaniyê têkiliyê me hebûn mamoste Cîhan belkî tê bîra Cîhan Eywan silavê min jê re ew pir di aliyê wêjeyî hez dikir di aliyê şano jî hez dikir. Fe gelek cara me dinivîsan û me rûnişt me nîqaş dikir me mesela kesayetên xortin kesayetên dîn zeyîfin çima kesayetên dîn zede û nîqaş çêdibû. Xwese nîqaş zengîlbûn. A tiştî wilo wextê hebe hinek hebe em mijara ve dikin rastî. Başa mamoste te nav axaftinê xwe de got di biçûkbûna xwe de hinekî bandor bûyî çunkî kom diçûn û dihatin pêrenganê. Gelo ez vê jî bixwazim bêjim ji alî nivîsandinê Mamosta Fatma herî zêde bi kê bandor bûye nivîskarên Kurd, wêjevanên Kurd heger di dîrokê de xwendibin bi wan bandor bûye? Yanî di dema dema zaroktiya xwe de yanî rastî wê çawa hanî tu zanî çi qasî zehmet teng bû di aliyê de yanî me bêtir di di aliyê ê koma de rastî ez bê bandor dibûm wê çawa koma tolhildan gelkî bi nav û deng bûn got helbest Hesekê Hesekê. Ew xwesî wê demê di helbesta de yanî rastî helbestê wê demê de yanî dinivîsandin bi zimanekî resen, zimankî kûr, dinivîsandin stranên wan gelekî bandor bû helbestê wan. Carna min jî hewl da ez helbesta jî binivîsim yanî wê demê xwe zarok min dinivîsandin nav re wan. Bêtir yanî ez wê demê yanî ez ji te re bêjim wek ana ji te re bêjim wê çaxa Ehmedê Xanî min dixwend û Cegerxwîn wan dixwend em wê demê hanê Tu zanî çi qeysê teng bû li ser Kurda. Eno tu her bêriye do yanî belkî di nav re hinek tîpê Kurdî ma tîpê Kurdî hebûn. Ew qedexe bûn. Ew rastiyekê bêjî yanî qedexe bûn. Vê dawiyê vê dema hanê navca me hinekî ser Ehmedê Xanî xwend, me pirtûkê Cegerxwîn anîn, me hinekî bêtirî vana hanê yanî ez ser wan xwendin yanî. Baş e mamoste ew tiştên ku te hemû gotin dinivîsînî te wek berhem amade kirine? Wek pirtûk. Yanî min du pirtûk amade kirin. Yanî pirtûk a destpêkê te dî min min şano dest pê kirin û bi zarokan me dest pê kir. Fem pirtûk a şano ji bo zaroka çêkir navê Diziya Bexçe bû. Şolê deh şana tê de bû. Ew ji bo zaroka bû taybet. Ew taybet şano ê zaroka ye. Piştî wê jî yanî. Pirtûkek ji bo çîroka jî. A min çîroka yê navê em ê vegerin mal. Ew jî. Mebesta te serê kanî ye? Em ê vegerin mal e. Wê demê min nivîsand em ê vegerin navê wê jî min hişt em ê vegerin mal. Mebesta wê serê kaniyê bû. Ew jî di hundirê wê jî şûrê deh çîrokanê hebû. Di wê demê de yanî em ê vegerin mal û çîroka koçberî wê çaxa di festîvala a Yekîtiya Nivîskarê Kurd yekem me Yanî me yekem bir a xelata yekem e. Me di her du çîroka jî bin. Ew jî koçberî navê xwanê ser koçberiyê û em ê vegerin ma jî navê xwanê em ev qala serêkaniyê dikirin û heviyê. Ew nê vegerin. İnşallah demek nêzîk. Baş e. Baş mamosta Fatma ez behsa her wan berhemê te bikim. Di dema nivîsa van berhemê te de kî bi te re bû alîkar ji bo çapkirina wê? Yanî te ser hesabê xwe kirin yan jî hinek dezgeh hebûn alîkarî kirin? Na yanî rastî ez wek endam Yekîtiya Rewşenbîra jî bim. Li vê dekan yanî ev alî çapkirinê de yanî xwedê berhemê te hebe hazir bibe yanî mirov didin wan rastî Her du berhemê te wan çap kir? Yekîtiya Nivîskarê Kurd wan çap kiriye. Baş e şêwayê qalibê wê û ev vî rengê hanê gotinên pêşî kes te re bûne alîkar? Erê rastî xwedê em me da mamoste Pîranî, Ebdulwehab Pîranî. Mamosta Ebdulwehab Pîranî yanî rastî ew gav gav me re bû di aliyê qalbê wê de, di aliyê te dî wêneyê wê de, gotinê wê yekemîn de yanî ew bêtir me re bû alîkar yanî. Baş e mamoste di heman demê de ez pir dibînim ne tenê tu dinivîsînî pir caran ez dibînim tu heta dor didî kesekî lîstikvan jî ji bo ku vê şanoya xwe mesela te îro bixwazî şanoyekî binivîsînî te nivîsandiye tu bi xwe dorê didî kes ne. Yanî tu filan tiştî bike. Zehmetî di wir de hene. Tu komên we hazir hene heta bikaribî vî rengê hanê pêşkêş bike. Erê mamoste yanî aneka ême koma dersî cem heye. Em koma dersî yanî wextê min ji te re got min got ez ji Serêkaniyê min dest pê kir. Ji xwe Serêkaniyê jî di aliyê çandê de koma Şehîd Welat hebû. Koma Şehîd Welat. Tê bîra te. Û piştî me beşê jinê çêkir. Koma Şehîd Darsî me çêkir. Ji wextê Serêkaniyê ev şer çêbû em hatin Hesekê de. Ew se tomatîkên em dikarin bêjin em hatin çandayê Hesekê de me xebat wan kir. Felvê dika kî kom cem me henin yanî em komê me henin. Îja koma Şehîd Darsî me ji nû vir ava kir. Tu zanî? Me ji nû vir li Hesekê em hatin tevlî xebatê Hîlala Zêrîn bû. Çand û hunera jinê. Wê demê em dîsa jî ez li çawa em bêjin karin li endamê xwe em geriyan endamê me Serêkaniyê de li muxeyem em çûn lê me we li Hesekê dî em wan muxeyem dîtin. Rastî pir alîkar bûn heme çûn û endam ji muxeyem tanî û dihatin. Yani te dîsa zarokê Serêkaniyê em zarokê Serêkaniyê me dîsa anî endamê xwe me pirsa wan kir û me wan dîsa jî kom kir. Rastî yanî û me ji nevri koma dersî ava kir ja keçê me Hesekê jî tevlî bû û yanî kom qesî mezin bû. Helbet îja wextê li wê deka hebe wextê me ro şan û tedî dinivîsîne merhewa jî em bi nivîsandinê dest pê dikin. Yanî esas û bingehê di şan û divê wek divê sînaryo divê hazir bibe. Em xilas dikin merhela divê a yekemîn e. Karê şan û ne hesan e rastî karê şan û zehmet e. Em xelas dikin îja em di aliyê dinê îja em li şanogera em şanogera bela dikin em wê dixwînin îja tê were perwerderin dîkorin muzîk cilin evana hanê giş tê ser karkirin hinek zehmetiya wê rastî heye û tu zan şano jî qeysê demek dirêj piştî hepkî dixwe yanî em nikarin bêjin meselen heftiyekê dê xelas bibe. Yanî mehek, du, du, sê mesela mînak yanî mesela em bêjin va festîvalek heye. Festîvalekê tu mehekê tu nikaribe me nikarim xelas bikim. Yanî kêmanî tê sê meha be. Sê meha tê mesela min heya di karekî şano xelas bikim. Ji ber ku şano em bêjin çi ne wekî sînemayê dikarî şaş bibe dikarî vegerî na. Divê di rûyê mile cumhur de ye axwesî tê em dibêjin tiştekî heye sax. Tê gişî derxîne, tê kenê xwe û giriyê xwe û êşa xwe û tê mîmîkê xwe ker bi xwe sîvan her gişî pêwîst. Îja her yek mamoste her yek û gorî karibî yanî gorî îmkaniyatî hinek hene şagirtî me pir jî Zehmetê di vî alî de hûn dikişînin mamoste kesekê ku nikaribe dora xwe wekî lîstikvanekî şano bilîze. Ti alternatîf hene meselen hûn ji dêvla wan kesana bînin? Yanî her yek em gorî wî didin. Yanî gorî mesela mînak yanî mesela me dwara bela dikin a munasib em dêne ê din em hepkî dwarnî hinkî gorî wan didin heya astê wan bilê. Tu şert û mercê wê hene ji bo emir bin, ji bo ziman bin, xwendin bin? Di aliyê şano de ew jî wek sînemayê wan e, jiyanek. Jiyanek. Ma jiyan bê tiştekî dibe, jiyan ne bê jin dibe, ne bê mêr dibe, ne bê zarok dibe, ne bê kal, pîr, bê tiştekî nabe. Xwe se giş divê hebin, hazir bibin. Bes yanî em tu zanî hîna miletê me îna veya hinî gav nî hînî bêtir mestir hebe, ku şanogerî me ê di temenê 50 salî de hebe, şanogerî me ê ê yanî meselen temenên mezin hebin wan bînin. Ana yanî em bêjin temenê cem min heye, kar dibêjin meselen ji 10 sala heya 17 18 sala cem me heye. Yanî yanî baş in. Çiqas temenê mezin jî hebe rolê dayika bi rolê şam bi gelekî baş be. Li vê deka hanê şert û mercê me ê wextê şagirt werin cem me ino hez bikin ji şano. Destpêkê hez bikin şano ji ber ku barê şano giran e. Gerek sporê bibe, gerek te gelek em bêjin cem dans hene, cem muzîk heyî, cem deng heyî, cem mîmîk heyî tê gelekî ser xwe kar bike. Hezkirin hebe tê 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 çi bike. Ji ber ku yanî sporê carna meselen dikevin carna destê wan dêşê, carna pişta wan dêşê, carna dikevin carna li hev dikevin xwesî lo hingê zehmetiya wan dikişînin. Yanî Yanî a ewil bê wekî pişter got yanî hezkirina wan şan we hebe xwesî ja em wek mamoste hêdî hêdî em wan perwerde dikin. Tu zane mamoste yanî li vê deka hanê ne dibistanê me yê meseleyê şan we heye ne yanî em bêjin wek yanî em bêjin wek aliyê hindir de em jî hîna heya ana jî hîna em gavê ne hindavê hîn gavê me biçûk in. Gav nî wilo gelkî mezin yanî rastî dehmek pir mezin jî lazim heya em jî bi wan re gavkî gelkî mezin bavêjin. Yanî heya ême ji me tê em ciwanê xwe digirin keçê xwe mesela vê deka ême bêtir yanî kar û xebatê jinê dikin em ciwanê xwe digirin çiqasî astî zehmetiyê jî me hebin em dîsa bi wan re ne em dîsa bi wan re xebatê dikin em dîsa hêdî hêdî wan datînin ser rê. Fe li vê deka hanê yanî gelek yanî em dêjin tiştî henin yanî divê bê kirin ji bo şano dîsa pêşkevî yanî. Baş e mamoste di di dema em bibêjin pêngava piştevaniya YPJ'ê we jî dora xwe tê de lîst. Ez bawer dikim we şanoyekî jî pêşkêş kir. Ew şano te nivîsandibû? Me di du nivîsandibû. Di du nivîsandibû. Yanî rastî ev pêngav a çêbû piştgiriya YPJ me jî yanî ev tişt yanî hat pêşîn pêşniyarkirin rastî me jî wek mamoste wek nivîskar em jî me erkek ser xwe dî ku em kar û xebatê ku YPJ kir û fedaya ku YPJ kirin em jî piştgiriya wan bikin. Rastî min nivîsand a tola keziyê bû me destpêkê nivîsand. Me yanî yên hin dilê wê de wilo naveroka wê de. Me di aliyê bêtir monoloj de bû, di aliyê mînak yanî ino hestê jinê û hestê jina şervan. Hestê jina şervan rast. Hestê jinê yanî jina kurd jî û jina şervan jî vê deka em bêjin wextê keziya xwe dihûne dibê jin jina kurd ne aşiqê şer. Ne aşiqê şer lê hege şer hat ber derî em ê em ê şer bikin yanî. Îde yanî em û mil bi mil em ê bi şervanê xwe re em ê şer bikin û û em ê welatê xwe bajarê xwe biparêzin. Ev YPJ ev tişta hanê isbat kirî ne hewce yanî em bêjin di di ser asta Rojava û li ser asta cîhanê gişî ev tişta hanê em Em bêjin belav bûye û yanî em bêjin û YPJ nasnameya jina Kurd e yanî bingeh û esas e. Ji xwe piştî wê jî me ji a pêt û ar me çêkir. Berdewam kir hemle yani tişkê din me hat xwestin. Me ya pêt û ar çêkir. Pêt û ar îrastî ez bêjim yanî çîroka wê çîroka wê min li ser ragihandinê dî. Çîroka yê birayê û bi rastî bi deha jî çîrokê wilo fedayî çêbûne. Ew çîroka ku jina Kurd tang hatiye heya li alî Serêkaniyê jî ev tişt çêbûye. Nehişt tang derbas bû xwe bi tangê teqand û hevala xwe xapand û wê xilas kir. Her ji me Cebelxanê bîne, her ji me tişta bîne. Wê xapand ji bo her ji bo ew xwe fedayî bike û rastî jî tiştekî wilo bû. Tu zanî bi dehan çîrokê wilo Fedayî yê pêje çêbû yanî. Fe me ev çîrok hûnand bi bi berxwedaniyê, hûnand bi jiyana wan î rojane, me hûnand bi hestê wê. Me hûnan bi xewn û xeyalê wê ku dixwest azadiyê bi çavê xwe bibîne lê lê yanî em bêjin ku dem ew vê jiyana derfet neda min ez azadiyê bi çavê xwe bibînim. Fe li vê deka yanî li vê deka dibêje em di ezmûna hilbijartina biryara de ne. Di vê kêliyê de divê tu biryarê bide ya erê ya nayê. Fe li vê deka hanê jina kurd baş venekişiya. Jina kurd a şervan xwe feda kir. Yanî ev rastî bi dehan jî çîroka jî Arîn, Denîz xwe feda kirin heya kêliya dawî jî şer kirin. Yanî vêya hanê tişkî biçûk e ji bo fedaya YPJ em pêşkêş dikin. Rast e. Baş e mamosta Fatma ez dixwazim yekê bêjim ew piraniya şanên ku tu pêşkêş yanî yê ku tu dinivîsînî bi taybet ev ê demên dawî gelekî balkêş li ser piştevaniya YPJ hemû lîstikvan şert bû jin bû? Rastî ya jin bû. Lîstikvanê me hemî jin bû yanî di hundirê wê de heya dil em bêjin sûretê wê tiştê me giş jin hilbijart rastî. Hûn her şanekê demê pêşkêş dikin hûn gelek cara birova dibînin zehmetî di wî alî de tê kişandin. Ne rast e. Yanî ji zehmetiyê ê şano de demek dirêj dixwe provat gelekî dirêj dixwe pê perwede ser deng bike ser mîmîka bike. Rastî yanî şano ne karkê wilo hesan e ji ber ku dibîne kesê got şano kêm dikin ser tiliya tên jimartin. Ne her kes yanî dibêje wek dibêje dibê her meydanek şervanekî wê heye ev jî wisa ye yanî. Yanî şano nameyekê dixwaze bigihîne xelkê. Car ew ew li gorî cemawerê dimîne. Heger çiqas kanibe ji wê şanoyê fêm bike. Elbette yanî vê deka şano yanî gelek mijara yanî em derdixînin em wê de nîqaş dikin em fikrê xwe dibêjin û em rastiya civaka xwe dibêjin. Rastî yanî em îdî wek tişt qewlet got face to face em rastiya wan datînin li ber wan de yanî. Di gelek yanî vî de dihêlê şano dihêlê tu pê bifikirin. Dubare carek dinê fikrê xwe, mantiqê xwe, tevgera xwe gelo çima dihêlê yanî di vê deka tu hinek carna hinek em bêjin hilûla yanî hinek hilûla wan hene carna em datînin carna jî em vekirî dihêlin. Em ji cem wer dihêlin ku ew ji xwe bifikirin ku ew ji xwe rêkê jî re bibînin. Belkî riya ku ez wek nivîskar carna ez datînim carna jî ez danayînim belkî ez dayînim jî neke serê wan. Ama em vekirî dihêlin dibêjin ji ber ku şano dihêlê tu bifikire. Dihêlê tu carna em mesela mînak em remziyetekê didin. Mesela di a tola keziyê de me gulek anîbû, me tembûrek anî û me silahek anî. Her yek nama wê heye. Em neaxivîn, em neştaxilîn, ne bi gotinekê jî de tenê gulek me danîbû. Yek gul bir ne da adinê. Ev çi yanî wek wek te lê binere ku te temaşevan lê tê çi namê jê bigire. Mesela li vê de ka tembûr yanî em miletê kurd em ji tembûrê muzîkê em hez dikin yanî tişkî re. Wextê aş te stend û neda te û şerê te tê dikir ev çi namê tê çi jê fêhm bike. Û riya silah tenê ji te re hişt ku bib. Ev ê ya hanê tenê sûret in Tenê name ne. Name. Ve her yek wê li vê deka bê gotin ew ê Cara name dibe bêdeng be. Tenê bêdeng sûret in. Vê deka em bêjin wek tebîrî em jêr dibin sor tebîrî em gelek cara vê jî diaxivin û şano bi xwe jî wilo ye yanî gelekî remziyeta wê jî heye dihêlê tu tim lê bifikirin tu bê çi meqseda vê gulê ye çi meqseda mesela vê pencerê çi meqseda vê pênûsê ye giş Yanî bi zanebûn tê dayîn. Ez pênûsekê deynim ez bi zanebûn datînim. Min ne wilo danî. Ez pelekê deynim bi zanebûn min danî. Min ne wilo danî. Rengê cila, rengê rengê mesen roniyê, dîkor, rengê dîkor, dîkor rengê wê xweş bi, sor bi, zer bi, lê rengê wê mesen reş bi, qehwe bi. Ev ya giş rimzî ye. Tabii divê ê şano binare divê gelek tefasîla Wek temaşevan lê bin û jê fêm bikim. Baş e mamoste ez wê bêjim her çendî nava civakê de ev gotin cana têne kirin ez dixwazim weke nivîskareke wê şanoyê bê pirsê ji te bikim jî. Pir caran nava civakê de bûyer çêdibin yanî bûyerên siyasî jî bin dibêjin ev şanoyek e. Ên wisa didin diyarkirin ku şano hinekî dûrî rastî ye. Mesela tu behsa du dewletan bikî, şer û pevçûnên nava wan de çêdibe, dibe ev şanoyeke ne rastê de heye. Di heman demê de cana wisa axaftin tên kirinên peymanên siyasî çêdibin, dibin ev pişt perdeyê kes nizane çi heye. Gelo çima ev teşbîhên vî rengî hanin bi şano tê kirin? Ti mebestekî wê heye? Yanî rastî yanî em yanî ez wekî dijî vê vê gotina em wek şanoyekî ême wek ku şano bi em rastiya civakê derdixînin. Yanî wan bi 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 pîlanekê de bi wek muamerakê bi hev hatiye girêdan heger ew yanî di şano de heger ew lê dinerin ku em wextê em em her du sureta derdixînin. Şano de. Em rastî û nerastî jî derdixînin. Rastî û nerastî ya. Heger bi vî renga hatî pêvgirêdan ez vê jî ez nam ema wextê di şano de em di aliyê nefsa dikê de bo dika şano de meselan em di aliyekî derdixînin rastiyê û aliyê dinê jî em derdixînin berovacî wê. Fel vê deka belkî bi vî renga hatî bi hevdû girêdan. Şano her du aliya derdixîne. Fel vê deka hanê rûwekî xwe derdixînin, dibê tê xwe rûyê xwe yê dinê veşartî ê go ew dernaxîne. Lê ez şano em her du aliya derdixînin îro di şanokê de tê bîra min te anî bîra min li wî çaxê me jî wê serê kaniyê pêşkêş kir. Nehsa vê gotina hanê hat bîra min. Go me şano kiribû du perçe di aliyekî de çawa li hev kirin û pîlan danîn û binge û giş serrast kirin û di aliyê dinê de berî vacî wê de tiştekî dinê derketin û em bi wer re û em lê bin û bin milet û giş bin hilweşandin. Li vê deka hanê de erê belkî aliyê vê hanê ew bi bêwata gotiye ev aliya pêş me kirin bes aliyê di veşartî em nizanin. Ve şano de her du êm em aliya rastiyê gelek caran em helo aliyan derdixînin. Baş e mamoste li gorî te gel gelê me yê Kurd civaka Kurd guh didin wêje û şanoya Kurdî? Yanî em bêjin yanî heya astekê baş hene. Heya astekê heye yanî henin sanê me yê rewşenbîr çawa sanê me yê rewşenbîr nivîskar yanî em îhtîmam yanî em bêjin îhtîmam dikin yanî hez dikin. Yanî civak ji xwe ji berê jî de yanî wilo yanî her yek û hezkirina wî ji çi her bi. Hezkirina a a wêjeyî û piştî ku zimanê kurdî pêş ket, piştî zangeh vebûn, peymangeh vebûn wan aliyê di aliyê wêjeyî de bêtir xurt bûn. Yanî rastî yanî carek carna hinek şagirtê me hene yanî wextê diaxivin yanî asta wan gelekî baş bûn. Astê wan baş bûye, ji wan nebêjin mafê wan naxwin yanî di aliyê wêjeya kurdî de, di aliyê dîroka kurdî de, di aliyê gelekî pêşketî hene û ji xwe nivîskarê me wan jî em nabêjin 100% ji wan wê jî nebêjin yanî em bêjin ino henin yê kultura kurdî, wêjeya kurdî dinivîsînin û pêş dixînin û dîrokê jî dinivîsînin û gerek hîn jî vî erkahanê hîn jî pêş xînin. Te texmîn dikir rojekê asta civaka kurd zarokên kurdî bigin vî rengê hanê? Na rastî yanî tu wê heger tu ana tu wê demê bîne ana vê dema hanê ana em carna li şagirta wilo guhdar dikin û li kurdîya wan guhdar dikin şagirtê min jî zimanê kurdî xwendinin a meselen di wextê şano dinivîsînim ez din wan meselen gotinê xwe di xwendina xwe de di gelekî pêşketîne ez kêfxweş im yanî şagirtê me Gihan asnenî gelkî baş. Yanî vê dekanê ev jî serkeftinek e yanî. Serkeftinek şoreşî yanî ne bi hesanî hatiye. Mamoste tu dibînî şerteke, merceke ku nivîskar ya şanoger ya heta wêjevan helbestvan dema ku tiştekî binivîsîn dibin bûyerê civakê binivîsîn, tiştê ku bi serê civakê tê ne dûrî wê bin. Mesela min bala xwe dayê te hemû şanoyên te ji waqiekî tê, ji êşa civakekî tê. Lê gelek caran tu dibîne hinek şanoya dixwazin Binivîsînin yan çîrokan binivîsînin derveyî rastiya civakê ne. Yanî ev eva şertek e ku her kes li gorî waqi'ê xwe tiştan binivîsîne. Yanî na na ne şert e. Ne şert e. Bes vêya hanê yanî ê min min xwe ser xwe erk dîtiye. Erk dibînî ku tu. Êm ez yanî min ser xwe erk dibînim ku di vê dema hanê de û ev wek dibêjî ev merhela ku em tê derbas bûne divê bê nivîsandin mamoste. Wê bi sala wenda be. Rast. Rast e belê. Belkî yanî gelek hin gelek nivîskar hene tiştê dinê pir dinivîsîn belkî dûrî ji wan tişt xeyalî belkî ebesî be belkî yan tiştê wilo yanî ew li wan vedigere carna gelek yanî em bêjin sînaryo ê ji derve tînin werdigerînin yanî tişkî li wan vedigere ne şert e ji te re bêjim bes yanî ez dibînim ku erkê li ser nivîskara li ser sînema li ser vê aneka hanê binivîsîn ji bo Pêşerojê wenda nebe. Ji bo sibê tu zarokê xwe re bêje. Ji bo sibê. Nifşê pêş merov bêj be çi qeysî zehmetî û kişandî çikî bi hesanî wilo çênebûye. Fe ez ne bi şer dibînim bes ê min ser xwe erk dibînim. Rast bû. Baş e mamoste te bexşanak nivîsandibû ser Serêkaniyê? Rast e yanî dema nihem Serêkaniyê ji derketina xwe zî zehmet bûn li ser me rastî ye gelekî. Tu du car Serêkanî koçber bû? Ya. Ya ya giran kîjan ye mamoste? Yanî a rastî. Zêde pêşiya ye wek mamoste Fatma. Yanî rastî her du jî bes a vêya ev heft sal mamoste. Heft sal me zehmetî gelek derbas kirin. Rast. Yanî ji nişkanê de guhertinek di roj û şevekê de em bêjin saeta de jiyana te wilo hat guhertin. Giş hat guhertin. Yanî ji nişkanê te tu bê cî û bê war û bê mal bê tiştek te ma. Ma qasî ne zehmet bû. Ne ez tenê ya qasî miletî serê kaniyê giş bê jiyana din zehmet bû. Yanî ê ewilê em zehmet bû bes ne dirêj bû. Demek em vegeriyan. Bes ev heft sal em li vê dekanê îja em bi hêvî înşallah heft salê me derbas neke û ew em vegerin. Wê dema hanê jî yanî pir bandor bûm jî min nivîsand ser serê kaniyê min danî ew min got yanî min got qey çi bûye? Gotin mala min bûye bi sînor. Mala min zencîr bûye. Kilît û mifteyên min jêr çêkirin û mifteyên cem min ez ê çi bikim jê re? Hûn zanin? Yên derin serdana wê ew qapûs e. Hema hema ji min wêneyekî nayê. Heger ji dûr ve bin û heger ji nêzîk ve bin. Heger yê cîranekî bijî be ma hûn heq qapûs in. Qey çi bûye? Te dîsa daxo lê xistiye û te ferman rakiriye. Bi buxçika xwe girê daye û me dîsa bar kiriye. Heydînê, Heydînê qey ê tenê ji te hez dikim bila bimîne. Qey çi bûye? Qey li ser xaka te merqeda pêxemberekî heye tên tewafê. Yan Îbrahîmê Xelîl Kabaş li ser erda te daniye serê kaniyê tên efûkirinê tobedarê îstixfarê. Keçê qey çi bûye? Te çi guneh kiriye? Qey te çivîkê camiya Xwedê peritandiye? Qey gunehê te aqayse giran e? Hûn zanin mala min pir xweş bû. Mala min pir xweş bû. Pirtûkê min hebû. Yên wêjeyî û yên olî û alek min hebû. Kesk û sor û zer bû. Û dara jiyanê jî tê de hebû. Tê de wêneyên şehîdê me bû, ji dost û heval û şagirtên min jî tê de bû. Min ji we re negot mala min pir xweş bû. Heydînê ev çi gotinê ku ez dibihîsim? Ti di hundirê xwe de bêjiyê dijminê min xwedî dikî ma qey tu fedî nakî? Qey tu nizanî bê ev kî ne? Ev ên yên rêhdirêj in, ev ên yên niqelişî ne, bê prensîb in. Keçidînê ev ên yên Kobanê dûz kirin û Efrînê xwe helal kirin û Şengalê, Şengalê jinên wan birin. Qey Heydînê tu nizanî bê ev kî ne? Ev in bedxûn xwînê av tîna wan naşkenê. Dêra be, dêra be bi çend qolincê tûj wan ji nava xwe bavêje. Bavêje û em ê vegerin mal. Em ê vegerin mal û vegerin ser xwe. Em ê herin ser merqedê şehîdên xwe û em ê tax tax bigerin. Em ê ji dil hevdu hemêz bikin. Û ev rojana em ê ji bîr bikin. Em ê van rojana em ê ji bîr bikin, em ê ji nû re ji nû re ser muradê. Dîtînê wan ji nava xwe bavêje û dawdêlê kirasê xwe yî reş bide hev, em ê vegerin. Em ê vegerin. Û em ê vegerin. Spas mamoste gelek xweş. Yanî rastî ev çîrok yanî wek bexşane hatiye nivîsandin lê hemû xelkê Serêkanê xwe tê de dibîne. Yanî ji ber te êşa hemû xelkê baniye ziman e. Baş e mamoste Fatme her em hêdî digin dawiya xelkê ez dixwazim wê mijarê te behsa berhemê xwe çîrokê kirin te got em ê vegerin te serenavê pirtûkê. Tu dikanî min re bêjî ew navaroka wan çîrokê te çi bûne? Yanî bi rastî a em ê vegerin mal ew ji ser meqala koçberiyê û penaberiyê a li serê kaniyê bû ku jinek kurd mecbûr bû ku penaber bibe vegere derkeve here aliyê Bakur. Li wê deka jina kurd ji dervî welat çi qeyse hat em bêjin îstihlalkirin. Çi qeyse êş kişand. Çi qeyse mecbûr bû kar bike bi temenekî kêm, perekî kêm, bi wextekî dirêj. Çi qeysî çavekî biçûk li vê jina penaber a kurd hat nerî. Çi qeyse bû wek em bêjin tiştekî ji bo kirîn û firotinê de. Çawa bi derxist û tu bê welat bê qîmet. Li vê deka hanê ji ber ku yanî ev jina hanê jî ew xwendevan bû, xwedî wek dibêje endezyarek bû, lêkin penaberî mecbûr bû karekî wilo bike. Li vê deka me gelek tiştê wilo me derxist. Li vê deka ev jina kurd ji vê zehmetiya û ji vê dexta hanê de vegeriya ser sînorê welatê xwe û ev jiyana hanê gişt dibêje welatê min, yanî wek dibêje li welat taca serê mero ye. Mero li welatê xwe qedr û qîmet. Mero li welatê xelkê li çi qeysî li welatê xelkê be tu bê qedr û bê qîmet e. Ama li vê deka mamoste min welatê xwe de wek te got çiqas de em pê civaka kurdî em giş hevdu nas dikin, em giş zanin her yek çiqa ked dayê, çi qeyse kar kiriyê divê. Ama li welatê xelkê çi qeysî bê mero bê qîmet dibe ez vê dibêjim yanî. Me ev mijara hanî bi rastî derxist. Bêjim çîroka meselan a koçberî jî em bêjin wek seferek ew rihlak di gemiya de, di avê de. Malbatek jin û zilam û zarokek wan ê biçûk, lawik biçûk, keçikê biçûk di gemiyê de yanî jiyana xwe yanî xistin di erê û nayê de û di mirin û jiyanê de ji bo ku derkevin herin welatê Ewropa de. Li wê deka di gemî dikeve avê de û yanî xewn û xeyalê wan û her tiştê wan ku xeyal dikirin di avê de wenda bûn û fetisîn. Yanî vê de bav tenê dibîne. Li vê de min çi dixwest ez bêjim ez derxînim yanî ez derxînim ku ev zarok jî bi rastî yanî belkî armanca dê û bav ino ji bo zarokê xwe xelas kin. Lê negê asta ku di zaroka û xewn û xeyal tê têxe asta mirinê û hebûn û nebûnê de. Nekî vê asta hanê. Te te yanî em zarok bêjin emanet in li cem mirov e, çi xwe sîberê mirovan biparêze yanî. Dawiyê de jî bi rastî negîhan. Ev zarokê ku ji bo wan qeysî zehmetî kişand û ne zarok û ne hevjîn û ne zarok gîhan ev welata hanê de. Yanî em mijarê mijar nî wilo mijar nî meselên ê civakî de êşa jinê tê de heye meselen zarokê di aliyê şer de yanî em dibêjin tundiya ser jinê jî tê de heye xwe sîno mijar cuda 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 ne yanî. Baş e mamoste em spas dikin rastî jî tu bo mêvanê xelata me. Eger gotinek te yê dawiyê hebe mamoste ji bo temaşevanê me tu çi dixwazî bêjî? Yanî em yanî em kêfxweş in jî me ev hevdîtin dît û te bîranîn bîranînê serîkanî demnî dirêj jî me vegerandiye demeke dirêj e. Yanî li vê deka ez serkeftinê ji we dixwazim ji her kesê nivîskar û em hêvî ne yanî di aliyê wêjeya kurdî de, di aliyê kultura kurdî de, hunera kurdî de hîn bêtir yanî yanî em bêjin îhtîmam û dehm yanî li vê deka ji wan bê dayîn ji bo nameya civaka kurd li cîhanê gişî belav bibe û bi taybet rakandin. Spasiya we dikim. Spas dikim mamoste Fatma Ehmed bû mêvanê xeleka me. Me gelek çîrokên xweş jî bi hev re anîn. Hêvî dikin demê pêş em li serê kanî hev di bibînin. Şam nê demî nêzîk e. Şeva nêzîk bûye. Nêzîk be. Spas dikim mamoste. Spas. Gelek spas. Belê temaşevanên bernameyê Asoyên Wêje bi vî rengî hanê em li gel mamoste Fatma Ehmed gelek derbarê şanoya kurdî de bi çi rê û rêbazan, bi çi awayî dikanibû şano ji bo zarokên kurdî pêşkêş bikira. Di heman demê de bûyerên koçberiyê bi taybet xelkê me yê Serêkaniyê yê rû dane bi me re me bi we re parve kir. Hêvîdan min got dilê we bû ji bo xelekeke nû her şad û bextewar bin.